Evdal kor dibe. Evdal li ber deriyê xwe rûniştibû, li xwezayê dinerî û li rabirdûya xwe difikirî. Tişta kiribû ku ew wisa bifikire wejînê xwezayê bû. Ji nav hemû bîranînên xwe qewimînên piştî xewnan derxistibûn pêş li ser wan rawestiyabû. Dû re li ser leca xwe ya bi gulê re sekinîbû. Li wan rojên xwe vegeriyabû û li pey wê pê wê jî Şêx Silê anîbû bîra xwe. Ev herdu bûyer jî di jiyana wî de xwediyê xwe xwediyê xwe û taybetiyeke bûn. Leca bi gulê re zewac bi xwe re anîbû û ji wana ji guherandina lecê guherandibû lecê bi Şêx Silê re jî ji aliyê de derûnî ve bandorek mezin li kilê kiribû ew guherandibû hema bêhesib. Bihesibîne bi qasî rojên xozanê bandor li wî kiribû. Li xwe mikur dihat dika dihat ku gelekî di binê bandora wan rojan de maye. Di ser çûna Evdal re çûna Evdal ya qonaxa Terxana Terxanê Qeleniyê Qeleniyê û têkbirina Şêx Silê re gelek sal derbas bûbûn lê wek nuh ji wê dîwanê rabûbe hemû tişt li cem wî teze bûn. Wek niha dihat bîra wî piştî vegerê xwe ji qederekê ji kirina xwe poşman bû û rewşa Şêx Silê ji bîra wî nediçû. Niha jî lê difikirî bi gelek dengbêjan re ketibû lecê û ew têkbirinê ti carî ewqasî li ber kesî û tiştekî neketibû. Bêhna Evdal bi derbekê re teng bûbû. Bi bêntegiya wisa peyv û xewnên xewnên wî her car her car berê jiyana wî guherandibû û dabûn hêleke din. Evdal bi xwe ve bi xwe û vê hêla xwe zanîbû. Vê carê vê bêhtingiya xof tirsek jî xwe be xwe xwe re anîbû berdabû dilê wî. Wek lê eyan bûbû ku ew tiştekî giran biqewime lê nediyar bû û nizanîbû bê ew ê çi biqewime. Ji ber vê rewşa rewşê radibû xwe ji civatê dabû li alî û çûbû li derve geriyabû. Li derve jî ji xweza û jiyanê ti tam nestendibû. Hema wir wisa rûniştibû, li xwe û rabirdûyê xwe difikirîbû, zarokî, xortanî, dengbêjiya xwe ya piştî xewna nexweşiyê, zewaca xwe û gilê, leca xwe û Şêxsilê, rojên xwe û Sirmelî Mehmet Paşa, rojên xwe û Xozanê giştik anîbû mîra xwe, vegeriyabû demên xwe yê berê û pê de hatibû heta demê ku tê de bû. Yek bi yek li ser wan fikirî bû. Kengî tarî ketibû erdê, vegeriyabû hatibû malê, şiva xwe xwar şîva xwe xwaribû, ji ber ku nedixwest bipeyive û eşqa wî reviyabû nikarîbû kilam û kilam jî bigota, serê xwe danîbû û raketibû. Ji ber ku ne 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 tebhê wî bû hema wisa ji zû rakeve çend caran dixwe bi xwe hesiyabû û xwe nebaş hîs kiribû. Bi şev xewnek xerab ditîbû û bi bi wê tirsê ji xwe veciniqîbû. Bi xwe hesiyabû. Çavên wê vekirîbûn lê wek girtîbûn tiştek jê vernexuyabû. Bang li jina xwe gulê kiribû û jê xwestibû çirayê vêxe. Dixwest dilê xwe cih di cih xe. Tevlî ku gulê çira vêxistibû jî ew di dinya tarî de mabû. Dinêrî ku her du çavên wî kor bûne û tiştekî nabîne. Xewna wê şevê dinya wî ya ronî tarî kiribû. Wek xewnê derketibû, dinya li ber çavên wî tarî bû. Nedixwest bawer bike, nedixwest vê vê tariyê bipejirîne, lê dikir û nedikir ronî tune bû. Roniya çavên wî tune bû. Roniya çirayê tune bû. Ew ê roniya rojê û roniya dinyayê jî tune bûya. Wek hinekan ew ê avêtibûn binê bîreke kor û tarî. Jiyana wê vê dinya tarî jî li pêş çavên wî reş bûbû. Li ser vê kir haho li xwe xist hey digot, Çavê min nabîne. Ji roniya çavê çavan bûm. Ronî tune ye. Çi çi bû ji min? Ji roniya çavan bû çava bûm. Xwedê min çi guneh kir ku ku te ev anî serê min? Jin û zarokên wî lê vehewiya bûn lê tiştekî ku ew karibin bikin tune bû. Evdal wek zarokekî ku tişta tişta herî zêde ew ji hêzdika hêzdik hêzdik hez dike ji destan bigire digiriya, diqêriya û digot, Çavê min çûn, ha ho, îcar ev çi bû, Xwedê anî serê min, Xwedê min çi kir te ev anî serê min. Evdal çi dikir wê tariyê ew bernedida û her der reş tarî bû. Tenê rengek jî ve dixuya ew jî reş bû. Wek ku hûn jî texmîn dikin ji wê şevê û pê ve jiyan li wî herimî. Ne tenê li wî li maliyên wî li wî herimî. Nema dixwest tiştekî bike. Ji mal dernediket, bi şev û roj dikir qêrîn û kilam digot. Bi qêrin û nalîn ji derdê xwe digot û dinaliya. Gundî û cîran lê vehewiyan li ber geriya xwestin wî ji wê rewşa rizgar bikin, jê re gotin Evdal wisa neke, te xwe kuşt, wisa here wisa here tu yê ji tu jî tu yê ji kerban bibê bibehecî û biteqî. Sebrê bikişîne, derkeve derve ji xwe re bigere, qey Xwedê ku ev derdê daye te ew ê ji te re der Deriyekî xêrê xêrê jî veke, tu wisa ji xwe dikî ne baş e. Evdal hêdî hêdî ji hundir derket, derdiket lê wek derneketibû ronî tune bû. Roniya çavan tune bû, roniya dinyayê tune bû. Çi dikir çi çi ji wê tariyê xilas nedibû lê li sedemên koraniya xwe digeriya. Piştî wextekî lawê wî Temoyê 10-12 salî bi destê wî girt digirt ew derdixist derve digerand lê da lê hewante bû. Bêhna wî nedihat ber wî ber û ji bêhntiya bêhntengiya xilas nedibû. Her wiha gelekî dilzîz bû. Jê bûbû ku ji malê derkeve here derve ew ê hemû kes bi bi derketina wî ya derve re şa bibin û wî vexwîn malê. Jê hebû ku şaniyên gund ew ê dev ji kar û emelê xwe berdin û bi wî re eleqeder bibin. Gava ku dît ev ne wisa ye, bi kilamî got, Temo, lawo, bavê te kor e, di wî wî evdal kor e. Ez dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa bûm, kes nabê karê, kes nabê kerem bike were jor e. De tu rabe bi destê min bigire, min bavêje ber ocaxa Şêx Bakirê Sore. Ew zatekî mezin e, bila gilî gazinên min bibe bigihîne diwana Rebê jorê, jore. Ax dilêm yar, dilêm yar, dilêm yar, dilêm yar. Temo lawo bavê te kor e, de wî, wî re. Re nabîne. Bavê te destê xwe li derê derî û dîwara de wî wî de dîware de wî wî dipelîne. De tu rabe bi destê min bigire bibe li li ser şêx û ziyaretan bigerîne min hilde bibe ser ziyaret û ocaxa Şêx Badîne. Ax dilêm yar, dilêm yar, dilêm yar û dilêm yar. Evdal bi navber davêt ser rewşa xwe, bi şev û roj ji halê xwe re digot û dikaliya. Kilamên wî dibûn wek ava çeman û ji dilê wî diherikî. Ne dawî li keder li ked li li kedera wî dihat ne jî dawî li kilamên wî dihat. Bi wê sewta xwe ya tujî dixwest dilê xwe vala bike, lê hewante bû heta ku çavên wî li roniyê dinyayê venebûbû, Ew ê dilê wî jî her her bi birîn bûya, ew ê jî wisa ji ber binaliya. Dawiya Evdal rabû bi Temo re diyar kir ku diyar diyar bi diyar li dermanê xwe geriya. Êdî Temo bûbû dest û dilingên wî, bûbû roniya çavên wî, bûbû şirîk, şahidê bêkesî, xerîbî û feqîriya wî. Di vê navberê de Evdal ne tenê ji destê koriya koriyê her wisa ji ber feqîrî û yextiyariyê jî teng tengezdar bû. Wan mirovên ku berê dixwestin wî li cem xwe bikin mêvan nema guh didinê. Dostaniya wan heta wê gavê bû, salên wî derbas bûbûn, kaliyê koriyê feqîriyê jê re jê nedigeriyan. Ew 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 evdal evdalê ku hînî xatir, şahî, xweşî û daweta min bû bi derbekê re bi tariyê de xizan û tenê û bêkes mabû. Temo lawo berxê ez bavê te me, dengbêjê Surmelî Mehmet Paşa ez bi xwe me, dilê min bûye kela derdan û kulan pir bi xem e. Ji mirina Surmelî Mehmet Paşa ez vir de ez şerpeze me. Were wey, were wey dunya, wey taliyê, wele temo lawo mirin çêtir e ji xizaniyê, xizanî çêtir e lo lo lawo bi koraniyê. Heylo lawo vê felekê nizam çima li bavê te wa kir. Berxê min, lawê min, la, min lawo emrê bavê te nêzîkî 80 sal kir, bavê te li Xozanê yekî mîna Surmelî Mehmet Paşa winda kir. Di dawiyê de, dawiyê de emrê min. De emrê min da felekê barê feqîriyê li min bar kir. Were wey dinyayê, wey taliyê. Wele temo lawo mirin çêtir e xizaniyê, xizanî çêtir e lo lo lawo ji koraniyê. Berê qîz û bûka hustê xwe li ber bavê te jîr jî xar dikir. Kalaniyê li min kar kir, xortaniyê mala xwe ji min bar kir. Bûka rûyê xwe ji min guherî, qîza dilê xwe ji min sar kir. Pîrê 70 80 salî tinazê xwe kir, devê xwe li min xwar kir. Were wey dinyayê, wey taliyê, wele temo lawo mirin çêtir e ji xizaniyê, xizanî çêtir e lo lo lawo ji koraniyê. Kela topreqelê bişewite di ber de di ber de rêke. Xema min pir in xeyalê dilê min gelek e. Lawo Xwedê xirab bike feqîrî ne tu çek e. Xwedê tu Xwedê tu carî milê mêrik mêrikê camêr têr têr nake. Mêrikê camêr têra nake. Were wey dinyayê, wey taliyê, wele temo lawo mirin çêtir e ji xizaniyê, xizanî çêtir e lo lo lawo ji koraniyê. Êdî sekin lê tune bû, hemû bêhestibûn li mala veneheviyan. Bi temo re derdika digeriya, diçû ser şêx û melan, diçû ser qup û ziyaretan, di vê navberê de diçû mala xewbegan tevlî ku gelek kesan bexta bextê xwe xera kiribûn jî ji nav wan kesên ku xatirê wî digirtin û lê bi xwedî derdiketin jî hebûn. Ne ji wan kesên ku qedrê wî digirtin, jê re hurmet dikirin bûya ew ê Evdal bira jî ji kerba biteqiya. Ji ber wê bêwefatiyê pir gazin bû.